Birêz Salih Özdemîr, Serokê Odeya Bazirganiya Geverê li gel me ye. Kek Özdemîr dema baş. Sala 2017 Erdogan soza parêzgehbûna Geverê dabû bi cenabê we. Daxwaz jî kiribû ku amadekarî û jêrxana wê bê amadekirin. Niha mercên parêzgehbûna Geverê amade ne? Belê ez bo hewe ji bêjim roj baş silava bo Kurdistanê dikem. Hemû herêmê Kurdistanê. Wek hûn zanin sala 2017 li Enqerê li bi serokatiya birêz Serokwezîr Erdogan me civînek kir. Ez jî berpirsyarê Doğu Anadoluyê min li axiftina xwe kir. Piştî axiftina xwe birêz Erdogan pêş da jî soz û peyman dabû me ku ku navçeya Geverê Cihekî dîrok e, cihekî paqij e, cihekî heremî ye û tabîata wê cihekî law e, ev e ji mêj were ku wilayetê heq diketin. Me jî ew soz birişt Erdoganistan ku Geverê biketa wilayet. Çimkî Gever dê bo çi dibîta wilayet? Niha Gever va wesfêt wilayetê tê de hene. Rûbaroke Şemzîna ye. Navbeyna Rûbarokê û herêma Culemêrgê wilayeta me 210 kîlometre ye. Berhindê em gelek tangaviya dibînin miletê me yê herêma Rûbarokê û Şemzîna heta tête Geverê çîte Şemzîna bo ku tu bêjî çîte nexweşxanekê çîte daîreke fermî şol û şolê dixwe Kêmasiyê xwe bibînit zehf em piskîrika dibînin rên me nexweş in. Ber hindê gever bo hindê ev welate heq kiriye em di bîr û bawer de ne ku demekê nêzîk de em vê mizgîniyê li Serokwezîr Birêz Erdogan bistînin soz û peymana daye me ku vê me herema me ya Geverê biketa welayet. Em zor pê keyfxweş in. Va rojane carekê deng wazî daye ku Medya yê me yê heremê jî Baş. Bel, Kek Salih, bel, gelek pirsyarê me hene, ez ê hemiya hez dikim ji we bikim. Niha ew ya ku jê re Tirkî dibêjine altyapı, binesaziya pêwîst, hem ya îdarî hem jî ya xizmetguzariyê li Geverê ji bo parêzgehbûnê temam e, yanî hîç muşkileyeke wê nîne? Ez benîm vê gavê bingehêt yanî altyapıya ku bîte welayet me hemet hazir kirine. Niha demekê nêzîk de dê qonaxa me ya ku ya hikûmetê em bêjin hikûmet qonaxî ew jî va roja dê derkevête îhalê dê çêkin. Niha dê me kêmasiya me bes çi ye? Qaymeqam dê çîtin dê walî te cihê we. Me çi piskirî ku bo binê altyapê û bingehê de me em bo vê eve çend sal e em hazir in. Me çi kêmasiyê altyapê Piskirîk me nemane ku wilayetê em heme wesfê wilayetê vê gavê em bi cih in yanî em hazir in. Baş e. Ja di navê hene Yüksekova û Gever. Xelk hez dike kîjan nav eger hat û bû parêzgeh? Ez benî em vê gavê em wê gavê vê muşkîlê nabînin. Mane tu zanî tirkî Yüksekova yanî deşta bilind. Rast e. Belê. Kurdî jî navê heremê Gever e. Bo me vê gavê ferq neket em hin ser wê na rawestin ku navê wê Gever bît navê Yüksek wê bît navê wê bila bîta welayet ew dê paşê çê bin ew ew ne tiştê piskirî kirin. Belê. Niha bûna parêzgehê yanî Gever ku hat û bû parêzgeh dê çi bandorekê wê li ser aborî û berhemhênanê li herêmê bike? Ez venî niha wextê Gever bîta welayet Yanî karmendê tu dê zêde bin, karkerê tu dê zêde bin. Em vê gavê organîze sanayî bölgesiyekê çêdikin. Em dê li milê Kurdistanê yatırımca kêşin, em dê li milê Îranê Rojhelatê em dê insana kêşine cihê xwe. Geverê hejmara wê tolazê tu mişene pir in. Gever cihekê zozan e, cihekê geştyaran e. Gever çi gava vê vasfa welatê jî Belê Gever dê cihekê zor zor bîte cihekê law cihekê yekemîn cihekê bo seyranê em dê seyrangeha milê Kurdistana me kêşin em dê rojhelatê kêşin em dê nava herama me dê kêşin Gever çi gava wesfê welatê wergirîtin yanî Gever dê seba setê te guhurînê. Kewate yanî mebest ewe ye ku. Derfetên kar, firsetên kar dê bo ciwanan gele zêde bibin? Belê ev benê niha vê gavê li hejmara me ya Tirkiyê de niha hejmara me nifûsa me ya tolaza zêde yekemîn em in dûmera Şirnex e. Berhindê eve jî bo me zor derfetekê mezin e ku ev civanên me vê gavê vêre bîta welat em dê li metropolê Batiyê Stenbolê Îzmîrê Antalya em ê civînê xwe kêşine herema me ya Geverê. Belê. Kek Salih eger Gever bibe parêzgeh dê kîjan navçe ser bi Geverê bin? Ez benî niha vê gavê Geverê du navçeyê tu hene êk Rûbarok êk Şemzîn e. Îhtimal e beldeka me hey Perwate, Büyük Çiftlik Beldesi, bajêrgeha Esendere îhtimal hene bine çar navçeyên me, çar qezayên me. Belê. Weke dem, zeman Kek Salih diyar e kingê îdî bi resmî bibe parêzgeh? Ez benê eve vê gavê me soza birêz Serok Erdogan standiye em ê li hêviyê yanî bo me ne surprîz e em nij were li benda vê mizgîniyê ne. Îşallah em ê di bîr û bawer de ne ku sala 2026 ê em bine wilayet. Belê. Kek Salih ji niha ve pîrozê we û hemû xelkê Geverê be. Înşallah ev parêzgehbûna Geverê jî ser bikeve. Gelek spas dikim ku hûn mêvanê me bûn. Em jî gelek spas dikin ku hewe Rûdawê de ev derfeta da me, me ev axivtine kir. Bi tûn cîhan jî guhê xwe detê de. Ez ê bi taybet silav û rêzê dixwe jî bo Kurdistanê dikim. Ez bo we jî serkeftinê dixwazim. Her bijîn, spas bo birêz Salih Ozdemîr, Serokê Odeya Bazirganiya Geverê ku li Geverê gel me bûy. Ser çavan.